Xêr û selamet hatine ser sera ser çava. Navê min Nafiya Esed e, ez ji bajarê Qamişlo me. Wek jinek Kurd. Em ji bo va êrîşê li ser gerîla tê kirin. Ne cara ewil û ne cara dawî ye. Yanî dewleta Tirka dewletek faşist e bi rastî. Dewletek xwedî nenas e. Yanî dibêje ez ê gerîla xelas bikim. Gerîla xelas nabe. Gerîla yek şehîd dikeve, deh dikevin şûnê de. Di do şehîd dikevin, 15 dikevin şûnê de. Û gerîla gi tune bi miletê Kurd tune ne. Her çar parçeyê Kurdistanê li ser pişta gerîla ye. Gerîla me pişta me ye, gerîla me qeweta me ye, gerîla me çavê me ye. Û em dewleta Tirk şermezar dikin va êrîşê gi hero bi teyara, di teyare sê teyare hero radibin dirin êrîşê dibin ser gerîla. Hûn nikarin gerîla xelas kin û ne hûn karin Kurda xelas kin. Yanî ji xwe re rûniştinik heba bi hev rûniştana meselê vî şerî ji nav vî miletî gişî xelas kirina baş bû. Ê nayên rûnanê çi qeysî dişînin dû wa dibê werin rûnê. Em jî miletik in û em di hundirê her çar perçeyê Kurdistanê de em ê di duwan in. Em ne Kurdê bale bale em eqeliyat in, em ne eqeliyat in bi rastî. Em miletekî pir in. Miletekî ki ji her çar perça de jî me cihê xwe girtiye û her çar perçeyê xwe jî em karê xwe dikin. Dawa çi dike yanî? Erdogan bera rûnê, bera danûstandinek hebe, meriv karibe bi hev re rûnê. Dibêjin nabêjin Erdogan rûnanê. Erdogan êrîşa ser gerîla dijwar dike, wê berê xwe bide Rojava. Wê ji Rojava wê berê xwe bide Lîbya, wê ji Lîbya wê berê xwe bide nizanim Yemen. Yanî însanekî serberdayî ye. Însanekî kes wî dihedî wî dinasekînînin. Niha dibê hiqûqil însan li dinyayê heye. Me tu hiqûqil însan nedîtî bi rastî. Do gul pêş çavê wa zarokê me şehîd xistin. Berî wêna li aliyê aliyê Kobanê dîsa zarok û jin şehîd xistin. Û bajarê me ji me distîne wek Serêkaniyê, wek Girê Spî, wek Efrînê. Miletê Efrînê hemû penaber bûne. Ê Serêkaniyê penaber bûne, ê Girê Spî penaber bûne. Eyb ji Erdogan re gi miletê wa di hundirê bajarê xwe de penaber bibin têkevin kona de. Hay bi meriv di welatê xwe de meriv di kona de be. Erdogan dawa çi dike doza wî çi ye? Erdogan dixwaze her bi ser kev ji bo întîxabata nema bi ser dikeve. Nema bi ser dikeve yanî ne bi şer e. Ne bi şer e. Em aşitiyê dixwazin. Û ji roja ewil jî me destê aşitiyê dirêj kiriye. Destê me nagire. Însanê destê me negire. Wê gerîlê me hebin. Yanî Kurdistan jî xelas bin, gerîlê me her wê hebin. Gerîla qeweta mileta ye. Qeweta miletê Kurd e, em rastî dibêjin. Û miletê eqeliyatê di nav me de jî daw dikin. Ew jî dibe beraqe gerîla hebe. Îro pişta miletê xwe digire, milet jî pişta wa digire. Wellehî wextê derdikevin serê wî çiyayî û ew tivinga wa destê wa de li himber teyara disekinin, teyara ji ezmana tînin xwar, ev hêjayî malê dinyayê ji me re. Ev Kurdistanek azad e. Bi rastî. Îro di hilfê NATO de yî Tirk. Ne ne biçûçik e. Hilfê NATO lê nanarin bê tu li miletekî mezlûm dixe. Tu li miletekî bê bê cî û bê war tu dixe. Dawa wa çi ye? Do bû li li Başûr jî li li Serakê xistine milet şehîd xistine. Ji bo çi? Çima kes tune vî vî însanê dîn bisekinîne? Bere dewleta Tirk û miletê Tirk rabin ser xwe. Zarokê wa jî wek zarokê me tên şehîdkirin. Em jî naxwazin zarokê miletê Tirk bên şehîdkirin. Bes dewleta Tirk dewletek faşist e. Em ji ji vê de heta wê de em wîna şermezar dikin û em dibêjin bera miletê Bakur rabin ser xwe em pişta wan in. Em saetekê jî bêyî wana tiştekî nakin. Û gerîla gerîlê me yê û çavê me ne û qeweta me yê û hêza me yê. Em bêjin nebêjin gerîla tune be îro em tune ne. Wela gava deng ji çiyê tê li vê dekê şewq dide me. Bi rastî dinya giş jî dibêje ev ev sehafiyê ereb çû nava ê ecnebî çû nava li rewşa gerîla man ecêb mayî. Yanî tenzîmek li ser wayî ne tê gotin ne tê wesifdan. Erdogan ji wilo adiz e. Erdogan kuştiyê wî çêdibin nikare pêş malbata ke. Ê me eşkere dibe. Roja tê şehîdkirin dibe sibe îlana wa tê kirin. Û gava em gerîla li serê wî çiyayê dibînin em azad em Kurdistana azad dibînin. Em rastî dibêjin. Divê gerîla hebe û em pişta gerîlê xwe nin û em rokê jî pişta gerîlê xwe bernadin. Bê gerîla jiyan nabe. Bijî gerîla, bijî Serok Apo û şehîd namirin.